Rast e hîn em negihîştine armanca xwe lê em li ser riya rast jî berdewam in. Loma bêhêvî û behwarî nemînin. Ji ber ku hîn em li welatê xerîbiyê ne û welatê me hîn ji me re venegeriye. Ji wanayê ku em bi welatî xerîbiyê ketin ku me welat ji bîr kir an me dev ji welat berda. Lê bila hewna zanibin ku Hizrên wan pir pir şaş in. Ji ber ku em çiqa ji welat dûr kevin weqaso hezkirinê me ji welatê me re û ji gel re zêde dibe û hêza me jî xurt dibe û wê yeko jî dihêlê ku her roj bi dilekî mezin û bi hêzeke mezin ji bo rizgarkirinê em bixebitin. Îcar Rast e hîn em negihîştin armanca xwe lê em li ser riya rast berdewam in. Loma bê hêvî û behwarî nemînin.